Ev dîmen tê bîra we? Sala 2019 e, bendava Dukanê dilê ava Kurdistanê ye. Dema ku tijî bûbû û avê dabû ser, xelk diçûn û wêneyê xwe pê re digirtin. Îsal jî kêm maye ku tijî bibe. Lê gelo çima ez behsa Dukanê ji we re dikim? Ji ber ku Dukan mezintirîn bendava Başûrê Kurdistanê ye. Di heyama 67 salan de tenê du caran tijî av bûye. Îsal saleke pir baran bû, saleke bi xêr û bêr bû. Li gorî sala par zêdetirî du qatan baran zêdetir bariyaye. Ji 29 bendav û golên çêkirî 23 ji wan tijî av bûne. Tenê du bendavên mezin mane, ew jî Dukan û Gomespan in ku hîna tijî nebûne. Lê gelek jî ji wan re nemaye û hîna jî mehek ji demsala baranbarînê re maye. Lê bendavên Derbendîxan û Duhokê du ji wan bendavên mezin yên Herêma Kurdistanê ne û tijî av bûne îsal. Bendava Derbendîxan sê milyar metrên sêca û bendava Duhokê 52 milyon metrên sêca avê kom dike. Bendav ji bilî ku dibin navçeyeke giring ya geştyariyê, xelk ji bo seyranê diçin wê derê derdora wê û di demsala havînê de jî ji bo çandinî û bikaranîna rojane ya xelkê sûd ji wan têne wergirtin. Her wiha sûdeke din ya wan ya mezin heye. Ew jî ew e ku komkirina avê bandoreke zêde li ser ava bin erdê an ku jêrzemînê heye. Ji ber ku dema av di nava bendavan de kom dibe, beşek ji wê avê diçe bin erdê û bandorê li ser kaniyên avê û bîran dike ku di salên borî de asta ava bin erdê bi awayekî berçav daketibû. Lê tê çaverêkirin ku îsal bi wê barana zêde ya ku bariyaye, salên borî qerebû bike û asta ava bin erdê jî bilind bibe. Îsal li 43 navçeyên Herêma Kurdistanê zêdetirî 1000 melîmetr baran bariyaye. Tenê li Mêrgesora ser bi parêzgeha Hewlêrê 2000 melîmetr derbas kiriye. Gava em li van amaran hemû dinerin, dilê me xweş dibe. Ji ber ku îsal em dikarin bêjin sala li hevhatina esman û erdê bû. Em hêvî jî dixwazin ku ev bereket bibe bingeha vejîna çandiniyê û keskbûna her bihusteke welatê me.